Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê di Qur'ana xwe ya pîroz de wiha emr û ferman dike. Divê huwellezî xeleqekum. Ew Allahê ku win xuliqandine. Femînkum kafirun we mînkum mu'mînun. Hinek ji we kafir in. Yanî înkara min û pêxemberê min, kîtaba min û dînê min Îslamê dikin. Û hinek ji we jî mu'mînun bawermend in, îman û baweriyê pê tênin. Eva naxwe Allah Teala însanê dinyayê diveqetênê ser du sinifa. Divê ê bawermend hene û ê kafir hene. Di ayeteke dinê de Allah Teala însana bi hawayekî dî bi nav dike. Dibê Hîzbullah û Hîzbuşşeytan. Yanî ê mu'min yê ehlê îmanê bawermend wa dike Hîzbullah yanî terefdarên Allah Teala û yê ku îmanê bi Allah Teala newênin ê kafir jî wa bi nav dike bi Hîzbuşşeytan bi alîgir û terefdarê şeytan. Dema ku em vêya dibêjin em bi heyra însan di qism in ê kafir hene û ê musliman hene li zora hineka diçe. Divê bi vênakê fitne çêdibe. Di ti ayeteke Qur'ana pîroz de û di ti hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam de ku bê ê ne musliman bê ê kafir bê herin wî bikujin tune ye. Dewleta Îslamê hebe Divê heta ku kafir bo re şer nekin û şerê wan nakin. Qatîlûllezîne yuqatîlûnekum. Divê şer bikin bi wayê ku şerê we dikin re. Ku şerê we kirin hûn ê şerê wan bikin. Wela te'tedû û ji heddê xwe derbas nekin. Înnellahe la yuhibbul mu'tedîn. Muhaqqeq Allah Teala hez ji wa kesê ku heddê xwe derbas bikin hez ji wan nake. Allah Teala dibê la îkraha fi dînî, di dîn de kotekî nîne. Yanî tu nikarî yekî bi zorê bikê Misliman. Di gel ku vêya em dibêjin jî dîsa hinek însan qebûl nakin zora wa diçê. Dibê na wala gava te goyî kafir a yanî tu fitnê dikê. Kuştin ser çê dibê. Me negotiye henin bikujin. Lê hemû dewletê dinyayê û hemû partî pane ê ku ne ji we bê hûn dikine xayîn. Hûn dikine vatan hayînî. Li cem dewlet û partiyayê ku ne ji wa bê kuştina wa qebûl dikin. Kuştina wa heq didêrin. Kaydî ji a me fitne çêdibe yan ji ya we fitne çêdibe. Ava ji ber ku ez va partiyê va dewleta rexne dikim min dikine xayîn. Gelek ji vana min tehdîd jî dikin. Xeberê nexweş jî ji me re dibêjin. Min negotiye yê ku kafir bê hen wî bikujin. Lê hûn dibêjin divê yê ku xayîn bê ne ji me bê, yê ku ne ji we bê xayîn e. Hûn li gorî xwe wilo çêdikin. Hûn wa tehdîd dikin. Ka îdiya kê ji me fitne ye? Ka mêzênin. Hûn fitnê dikin.